Gelek derman gihişte destê me. 45 ton derman me da dest desta tenduristî ya herêma Cizîrê. Piraniya we çi bûn mamoste? Niha dermanê alîkariyê bûn. Tê çi xwe ênî her tişt nav wa de hebû. Lê wê tiştin hebin mesela bêjin pêwîst bin di nav de nebin. Ji ber alîkariyê her kesekê tişta di nav destê wa de heyî daye. Ne ku mesela ne ku lîsteke mesela bêjin mînak tişta xwestine çi pêdivî hene çi pêwîstî hene û gorî wê lîstê pêşkêş kirine na yanî Di nav carna di nav xwarinê de sîrom hebûn, carna di nav cila de kertonê derman hebûn. Lê çi gihişte destê me lîsta wa em bêjin hate çêkirin û me da dest desta tenduristî. Piraniyê xwe yê ku li nexweşxana têne bikaranîn. Wek hevalê me gotî carna em bêjin nexweşê şekir, nexweşê dixit carna ew jî pêwîstiyê wa hene. Ev bêjin dermanê newî gelek di nav de nebûn. Lê ew jî alîkarîke mezin bû. Desta tenduristî ew jî wê li şeş nexweşxanê xwe heyî di herêma Cizîrê de. Û nêzî sih em bêjin mistewsif û navendê wa wê belav bike ji bo biçekî em bêjin îmkan zêdetir bibin bikevin xizmeta xelkê me yê ku koçber bûyî. Yanî di pêwîstî her wê hebin, kêmayî wê her hebin. Yanî bêjin bajarek hatibê avakirin ji bo xelkê bajarê em bêjin di milê avê de bê, di milê xizmetê tenduristî de bê. Heger sed însan li wî cihî zêde bibin wê Helbetê kêmayî hebin, wê hin kes hebin belkî alîkarî ji wan newê pêşkêş kirin. Yanî zehmetî kêmayî hene lê piç piç yanî hemû aliyê ku heyî heger Meclisa Efrînê bê, heger em bin, heger Desta Tenduristî bê, heger rêxistinê ku alîkariyê dikin em hewl didin yanî piç piç em em bêjin ev kesê ku pêwîstiya we bi alîkariyê heye em alîkariyê bidin gorî îmkan derfetê heyî.